31 Adar 1991 سێ ساڵ پشتی کۆمکوژیە حەلەبجە پێدەولەتی دیسا ڕووی خۆی خەدەر نیشانەیەگەلی کورتدا بوو. دیسا دیرۆک لە حافا هەمی دنیایê ڕێیا پێنابەریە دانی بوو پێشیا کوردان. ساڵên 1990 پشتی سەدامê çavsor hemî hêza Iraqê xiste destê xwe bû wek kûçikên Qudûs û bi dora xwe ket. Ewilê li Îranê de tiştek bi dest nexist. Dûrê ji bo petrolê berê xwe da Kuweytê. Du tebaq 1990 de dest bi dagirkirina Kuweytê kir û 26 rojan de tevahiya Kuweytê stand. Amerîka di hevdeyê meha çilê de dest bi bombeberana Iraqê kir û 27 Sibatê Kuweytê ji bin dagirkeriya Iraqê xilas kir. Hefteyek di ser de neçû ku Saddam şert û mercên agirbesta Amerîka qebûl kir. Roja dinê li bajarê Kurdan û Şîyan serhildanên mezin li hemberî Saddam dest pê kirin. Lewra Saddam erebekê Sunnî bû û rika wî ji Kurd û Şîyan dihat. İran li pişta Şîyên Iraqê bû. Lê ji xeynê Xwedayê Kurdan pêştir ti kes li pişta Kurdan tune bû. Kurd tî bûn, birçî bûn û tazî bûn. Yani bêdewlet bûn. Saddam bi awîkî Şîyan sekinand û bi hemî xezeba xwe berê xwe da Kurdan. Di destpêka meha Nîsanê de leşkerên Saddam ên kujêr bi hemî çekên xwe yên kimyewî gundogundo dest bi êrîşa Kurdan kirin. Ev êrîş li ber çavê hemî dinyayê didomiya. Lê ji ber ku Kurd bêstatû bûn ti kesî dengê xwe dernedixist. Ewlî bêdengman dûrê jî ji bo berjewendiyên xwe Kurdan nas kirin û biryara piştgiriyê standin. Neteweyên Yekbûyî gelê Kurd dixiste şûna belengazan û bi balafirên xwe nan û av da avêta ser Kurdan. Belê, dîsa dîrok rêya penaberiyê, rêya bêkesiyê danî bû pêşiya Kurdan. The most remote sites have barely been touched by the rescue operation. The few lorries that get through to a Zumlo camp high in the mountains are besieged by refugees. Only the young